دم باش گداره نیجا ورا پرخودرس پودکسته از عمر فاروق باران جوه پودکسته نوتن خاین سر کلتور sanat و ادبیات رادگینم و ساعته و دقیقه ون لکبن به دنگ خواب و رمه Siyasetvan nivîskar Nurettin Basut nivîseke xwe ya sala 1990 da çavnerînên xwe yên du hefteyên piştî deprema Marmarayê dibêje. Perîşanî, bêserûberbûn, tevlihevî û tenêbûna millet. Eynî nola trajediyên piştî erdhejên Meraşê, Basut behsa nebûna avê, behsa problemên hîjyenê, behsa bihabûna xaniyan dike û şorê tîne ser şerefa dewletê ku di depremê da bi erdê ra dûz bûye. Basut dibêje devleta di şebekê da bi sed hezaran esker û bi hezaran wesayît gêr dikir di gindiran ser bajarên Kurdan û navdixade da nikanibû millet ji bin kevir û kavilan derxista. Li gor nivîsa Basut, eskerên çûne ser enkazan ji ber ku ne dersên xelaskirina birîndaran lê ya herb û kuştinê dîne pir kirî millet nehatine. Kûçikên wan eskeran terbiye kirine jî li şûna ku saxên li bin enkazan bibînin bi ewt êrişî selametên li doraxa kirine. Bo raberkirina rewş û realîteyên dewlet lêketî êpêce enteresan e va nivîsa Basut. Evên ku sekn û siyasetên xwe û edet û ewteyên kûçikên xwe bêmeane ser birîndarkirin, kuştin, hepiskirin û sirgûnkirinê pêşva dibin, nikanin nîzam û düzena hezûr û jevhezkirinê çêkin. Nemumkin e. Nemumkin e evên zimanên xwe li milletekî mexdûr ferz dikin fehm bikin asîmîlasyon xerabiyeke çiqas pîse. Nemumkin e evên di maça Bursaspor û Amedsporê da pankartên toros li ser vedikin, tirsa kuştineka di şeftariyan da hîs bikin û bi hêsirên dayikeke dilşewitî ra bigirîn. Nemumkin e tew jî. Êlê çi ye çare, çi ye derman? Dibêjin pîrê mangeke wê hebûye, lê ji birçînan ketiye ji erdê ranedibûye. Pîrê gotiye Xwedêyo tu kanî vî girî gî bikakî, pê manga min jî ji erdê rakî, lê te berê nekiriye tu nakî. Godarê nêja em hatin dawiya bernameyê xwe. Metna vê bernameyê hûn dikarin ji perxudrespodcast.comê bixwînin. Perxudres Podcast her pênçem di saet 5:05 PM da bi beşeke nû bi we ra ye. Vê gavê bi xatirê we.